Nisreddîn Îbrahîm, Sekreterê Partiya Demokratê Kurd li Sûriya, Partî. Ez kêfxweş im yanî pêşwaziya we. Bêgoman yanî di vê demê de bi taybet û di her demê de jî gelekî pêwîst e, gelekî giring e yekrêzî, yekrêziya gelê Kurd bi hemû partî, partiyê xwe yê siyasî, bi komelgehê xwe yê sivîl, ê jinê, ê ciwana. Em weke Partî Demokratî Kurd li Sûriya û piştî însiyatîfa birêz Mezlûm General Mezlûm Ebdî me bi nivîskî piştevaniya vê destpêşxeriyê kiriye, vê însiyatîfê kiriye. Çimkî di vê dema zehmet û hestiyar ya ku Sûrî tê re derbas dibe û gelê Kurd û hemû pêkhateyên dîtirê jî ê di Rojavayê Kurdistan de, di ê di Bakur û Rohilatî Sûrî de û nexasim piştî dagîrkirina Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê îda ji her wextî bêhtir tê xwestin yekrêziya mala Kurd, yek gotariya Kurda yanî bi yek dengî, bi yek rengî, bi yek rêzê bi hev re destê xwe bixine destê hev de û di vê krîza hay Sûrî de û ev rewşên nû çêbûne li deverê me yekrêzî çêbibê. Ji ber vê yekê jî ê me dîtineke me di vî alî de taybet jî heye. Em dibêjin gereke hemû aliyê siyasî yê Kurd partiyê wê bin, îtarê wê bin, tev de bêne cem hev, bê qeyd û şert lev rûnin, rewşa heyî bi hev re guftûgo bikin û bi hev dû re armancê xwe destnîşan bikin, tiştê ku û bi hev dû re jî xebatê xebata siyasî diplomasî bi hev re bikin. Em yanî gelek destpêşxerî yanî gelek aliyê siyasî piştevaniya vê vê destpêşxeriya birêz Mezlûm kirin û di dema taliyê de jî partiyên siyasî bi tevayî li Kobanî û hinek kesayetiyê navdar û komelgehê sivîl yanî li wir û parêzderên Kurd yanî evokat, muhamiyê Kurd doh jî me weka partî me emze kir li ser vê yek ji xala bo em niha di ragihandinê de em ragihandina yanî ya ku êrîşî hev bike bê sekinandin. Ji bo vê yekê jî em dibînin ku em vê zemîna ku çêbûye ji bo ku ev destpêşxerî herê serî em biparêzin. Lê yanî em karin bêjin ev çûn di vê tewqîtê de, di vê demê de yanî gereke çênebûna. Em weke Partî Demokratî Kurd Bangewaziya me ji hemû aliyê kurdî re û bi taybet jî ji ENKS'ê re û xeyrî wa jî em dibêjin divê em tev de li ser yek bazê bi hevdu re yekîtiya xwe ava kin, yek gotariya xwe, dengê xwe bikine yek, daxwazê xwe bikine yek, armancê xwe bikine yek. Û em dibêjin jî ê ku karibe Dawud Oxlu re rûnê û xeyrî wî re rûnê, çima em weke Kurd birayê hev em nayêne cem hev û li ba hevdu narûnin? Ev ji bo vê yekê jî bangewaziya me careke dî ji hemû aliya re pêl nakokiyê xwe bikin, pêl tiştê biçûk bikin. Îro em di qonaxa hebûn û nebûnê de ne, ji ber vê yekê jî em dibêjin heger di demeke nêzîk de timam newne cem hev jî ê ku ev destpêşxerî qebûl kiriye berewer nabe hev. Yanî ji eneke ser re jî taybet em dibêjin em hêvîdar in. Rojekê berî rojekê bi lez biryara xwe bistênin ji ber wext ne hemû cara wext salihê mirov e. Û divê wext ji me neborî.